Ev pêngave cihê dilxweşiya dayik û bav e û wê diyar e jî bi taybetî jî qutabiya bi xwe jî gelek bi dilê wan e çunkî peywendiyên wan a gelek baştir in gel qutabiyên bi taybetî jî em ê di nava qutabxaneyên asayî de dixînin. Diyar e evê testê serkeftin îno heye, evê projeyê serkeftin îno ye kadê taybetî jî perwerdeyê ji bo vî projeyî çi pêngavên din hebin ku qutabiyên xwedî pêteviyên taybet weke qutabiyên asayî xwendinê derbas bikin heta gehne kolêjê û derçûnê jî. Em mêvanek wergirîn taybetî jî li bajarê Duhokê hema ew bi xwe serperiştiyarên projeyê taybetî jî perwerdeya giştgîr in. Mamosta Fayez Ebdulwahid Elî serperiştiyara projeyê perwerdeya giştgîr ji Duhokê gel me de. Mamosta Fayeze gelek spas ku hîn gel me de ne. Carê hema ez behsê vî projeyê bikim. Perwerdeya giştgîr eve kengî hebûye û nûjenkirina qutabxaneya li bi şêwazekî ku qutabiyên xwedî pêtiviyên taybet jî tê de bixînin çawa ev hizre bo we hat û dê hîn çawa berdewam bin? Belê spas kake ev demê hewe baş. Her bijî. Perwerda giştgîr naveke naveke yê hatiye geşekirin seranserî cîhanê. Rêkxiraweka hey dibêjine EENET ya perwerdeyê ye ya cîhanî ye. Evê karê li ser kirî ka dê çawa perwerda taybet kete perwerdeka giştgîr. Bi pitir zarokan bi xwe ve bigirîtin ne ku bes berê xwe denê ku beşê herî giring tê de her perwerda taybet e yan jî zarokên xwedan pêtiviyên taybet in lê hemî corên zarokên dijî evê cêwaziyek li dev hey ji zarokê dî bi xwe ve digirîtin. Evel Duhokê sala 2019 ya destpêkirî piştevaniya Salar ew jî dezgeheke ser bi hikûmeta Swîdî ve ye. Piştgiriya vî projeyê kir. Ji nêzîk digel perwerda giştî ya Duhokê ya karkirî Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê û bi hevkarî digel Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komalatî. Ev e gelek tewera bi xwe ve digirîtin. Lewma me weko testek di van sê salê çûyî de hate kirin. Mamosta Fayza, testê serkeftin îne êdî hîn dê kar serkin bibite beşek ji perwerdeyê û wezareta perwerdeyê yan jî çi lê hat proje? Proje eger tu pisyara min bikey wek serperiştiyara projey, projey serkeftineka geleka ciwan ya bi dest ve îna yo derencamê wê gelek baş bûn. Lê ya li heq lazim e em pirsiyara bi sekterê perwerdê bikeyn her ji rêveberê giştî û serperiştiyara heta rêveber û mamostayên wan medreseyên têst lê hatiye kirin ew dê pitir Zanin bi kîrî behsî derencamê di vî projeyê ken. Lê proje bi xwe çinkî em bînîn perwerdeya jê razî ye û gelek di ektif bûn tê de û gelek di piştgîr bûn tê de. Ewana piştevaniyeka hera mazin kir bi dabînkirina hemî pêtiviyên taybet, hemî heko dibêjin hevkariya pêtivî û bi da proje bi rê ve biçît. Perwerda giştî li Duhokê qiyade kir di vî vê çalakiyê de û projeyî bi tenê piştevaniya lê kirî û tiştê baş yê projeyî kirî şarazayeka şarazayeka seranserî cîhanê ku xelkê New Zealanda ye û ji ber egerê koronayê neşiya seferê jî biketin online sê sala ya digel Sekterê perwerdê û karmendên perwerdê kar kirî heta ev proje Ya giring mamosta Faize, qutabiyê xwedî pêtiviyên taybet hest bi hindê neke ku ew kesekê cuda ye ji wê komelgeha taybetî ji wê pola ew tê de dixînit. Hîn çawa hest bi vê yekê dikin ku gelek baş qutabî têkel bûye ev ê yekem. Ya duwê jî heta çi rade ew dikarit weke qutabiyekî asayî madeyê xwendinê wergirit her ka yanî her waneyeke nava polê de tête xwendin. Kake ev e du tewerên serekî di nav projeyê de hebûn. Êk berhevkirina wan mamostayê di wane dibêjin ser heko dibêjin menhec menhecekê hey yê yê perwerda giştgîr yê cîhanî ye. Teqrîben 40 sedê ji wî menhecî hate tercemekirin hate bi zimanê badînî kurdî badînî hate tercemekirin, namilketê hate dirustkirin û çû ber destê mamostayên sê qutabxana ku hatine berhevkirin ev e du sal e li ser wî menhecî lewma ev e heko dibêjin tiştê giring tê de ev e bû. Ya duwê ew şirîkatiya navbeyna Rêveberiya Giştî ya Çavdêriya Civakî û Rêveberiya Giştî ya Perwerdê hinda bi hemahengiyeka bi hinda bi quwet bû ku ew xizmet û û xibrat û şarazaya çewaniya serederîkirin digel van core zarokan ewel çavdêriya civakî hey bê te veguhastin bo nav perwerdê de û karmendên perwerdê îstîfadê jê bikin da ku bizanin dê çawa serederiyê digel van zaroka kin. Ev her du tewerek gelekî giring bûn. Nîjenkirin tewerekê dî bû ku giringiya wê hind nebû hindî ya êkê û ya duwê çunkî esasê perwerda giştgîr mamosta ye û sîstem e û paşînkê çawaniyan serederîkirin digel van zarokan û paşînkê jîngeha qutabxanê bête berhevkirin ku nîjenkirin gelek tiştekê besît bû tê de, em şên bêjîn tewerê êkê û yê duwê gelek giringtir bûn tê de. Vica tewerê êkê û yê duwê ku gelek giring bîne ew ê serkeftineka baş îne. Em hem qutabî jî dirazîne hem dayik û bab jî dilê wan ê van pêngavê xweş e bi taybetî jî têkelbûn û wergirtina Wana di nava qutabxaneyên asayî de. Bes ez behsa pêngava sê bikim. Projeyê we dê çawa berdewam bit ku hîn qutabxaneyên zêdetir êdî amade bikin qutabî yên xwedî pêtiviyên taybet bi şêweyekî asayî tê de bixînin. Heta eger karekê bi sanehî jî be ji bo yanî projeyê we. Proje heger em behsî piştevaniya ji derve bikeyn yan jî salar yan hikûmeta Swîdî evê her çar sala carekê projeyek bo Duhokê tête razemendî an jî pesend tête pesendkirin ji layê hikûmeta Swîdî ve eve dê bi wî rexî yê berdewam bît. Lê em dê sehkeynê ka Binemayê esasî di nav hikûmeta herêmê de çi bû? Hikûmeta herêmê yasayek derê xist, yasa 22 ya maf û maf û ew dî mafê xwedan pêtiviyên taybet ku erk ê xistine ser wezaretên cûr ew cûr herêkê bi erkê xwe re bîtin. Yekî ji wan wezareta wezareta perwerdê ye, yekî ji wan wezareta wezareta kar e ya ku çavdêriya civakî bi rê ve dibe. Hikûmetê ew jîngeh, ew zemîneyê bo hazir kirî, te rastî divêtin. Û ev hevkariya navbe ser astê Duhokê dê behs kim, ev hevkariya navbeyna Rêveberiya Perwerdê û Rêveberiya Giştî ya Perwerdê û Rêveberiya Giştî ya Çavdêriya Civakî ew bûye eger ku evê necaheta înay û dê berdewamiyê denê. Tamam. Çawa Rêveberiya Çavdêriya Civakî senterê theyn an jî înstîtûtê theyn ew in evê taybetmend in bi xwedanpêtiviyên taybet. Karmendê wa, şarazaya wa ew berhev dikin bo perwerdê ku piştevaniya mamostayê qutabxanê biket da bi Ve karekî baş kiriye pêviya berdewambûnê bi taybetî jî xizmetkirineke baştir ji bo qutabiyên xwedî pêtiviyên taybet weke yanî qutabiyên asayî xwendinê berdewam bikin. Mamosta Faiz Ebdulwahid Elî serperiştiyara projeyê perwerdeya giştgîr li Duhokê digel me de bûn. Gelek spas bû.